Weqfa me em dikarîn bêjîn temenê xwe 20 sal e. Ev 20 nêzîkî 20 salan e weqfa me hatiye avakirin. Piştî banga Rêbertî ya ku gotî li hemû cihan weqfên jin bila bên avakirin, bila di van weqfan de jin karê xebatê xwe bidin meşandin, bila xwe tê de xurt bikin, xwe rêxistin bikin. Ji bo ku ev banga Rêbertî bê bersîv neyê hiştin, wek jinên wargehê yên xebatkar biryar digirtin ku ji bo wargehê weqfekî ya jin bidin avakirin. Wê demê pir di nava zor û zehmetiyên pir mezin de kar û xebat kirin, hewl dan ku weqfekê ji bo jinên wargehê bidin avakirin. Di encama kar û xebatê wan yê pir giran de karîn 2002 de Weqfa Jinên Mexmûr hat avakirin bi pêşengiya komekî jinên wargehê yên xebatkar. Mirov dikare bêje ji 2002 heta îro Weqfa Jin kariya xwe ser linga bigire bi tawayî di tu aliyan de Ne karê xebatê xwe neda sekinandin. Ji bo pirsgirêkên jinên wargehê di gelek aliyan de kariye bibe bersîv. Karê xebatê xwe hîç nesekinandiye. Piştî 2002 weqf hat avakirin heta 2014 mirov dikare wek beş bike bigire dest. Wan sala de jin jinên xebatkar ku di weqfê de kar dikirin beş beş weqf hat avakirin. Beşê dirûnxanê hevê, beşê çandê hevê û gelek beşên wê yên cuda cuda hevên van beşane de hemû xebatkarên jin kar dikirin. Ji bo jinan gelek projeyên cur be cur dan avakirin. Ji bo jinan gelek kar û xebatên xwe yên pir mezin dan kirin. Keda wan nehatiye jibîrkirin, wê neyê jibîrkirin jî. Heta 2014 ev kar û xebatê wan bi berfirehî hatiye derbaskirin. Mirov dikare wê bêje wê demê de di weqfê de nêzîkî Belkî 50-60 jin karê xebatên xwe didan meşandin. Beşên dirûnxane mirov dikare bigire dest belkî nêzîkî seh kes û seh jin wê de karê xebatê xwe didan meşandin. Dîsa beşê hûnerê dest hevî, dîsa beşê mekîne ên rîs hevû. Jina wê derê de karê xebatê xwe didan meşandin. Heta 2014 wisa karê wan berfireh hatiye û heta wê demê bi berfirehî karê xebatê weqfê daye meşandin. Bes karê xebatê me yê niha wek dibistan heye. Pênc dibistanên dayikê di biniya weqfê de karê xebatên xwe didin meşandin. Van pênc dibistanên dayikê de her sal 150 nêzîkî 200 xwendevan û hin sala ji du sedan jî derbas dike xwendevan van pênc dibistanane de tên perwerdekirin. Van pênc dibistanane de niha wek fermî yê wek heyî 15 mamosteyên jin tê de karê xebatê xwe karê perwerdê didin van xwendevanane. Wek dî van pênc dibistanane de deh hêşedarên deh erkdarên jin û zelam yanî pênc jin pênc zelam van her pênc dibistanane de karê xebatê xwe didin meşandin. Ji dervey dibistanan di biniya weqfê de beşên dirûnxane heye. Dîsa beşê me yê Atolya Şehîd Delîlo heye. Wê derê de şeş heft xwendevanên ku dibistan qedandin li wê derê karê xebatên xwe didin meşandin. Xwendevana perwerde dikin hema bêje dema wan ya perwerdê yanî bi qursên wan ên perwerde didin hejmarek zêde xwendevana wê derê de perwerde dikin fêrî wêneçêkirinê dikin. Dîsa beşê me yê çandê heye. Çanda me niha ew jî ji çend kesên ku dibistan niha dixwînin xwendevan in. Rêxistinkirina beşê çandê ji aliyê wan ve tê rêvebirin. Ew xwendevan in ji ber ku hem karê xwe yê dibistanê rêve dibin hem karê xwe yê wexfê rêve dibin. Niha ew jî bi wê ve mijûl in yanî ew jî zarokên keç Zarokên biçûk li vê derê di biniya wexfê de perwerdeyek tê dikin. Ji bo şahiyên ku wargehê de çê dibin aliyê şano de, aliyê muzîk de wan perwerde dikin û ji bo rojên taybet amadekariyên xwe dikin û pêşkêş dikin. Peywendiyê me weke wexf bi derdorê re, bi Herêma Kurdistanê yê re yan jî bi Iraqê re bi tu awayî têkiliyekê me bi wan re nîne. Ji berê de hevî pêşiya 2014 mesela di aliyê di bin ya wexfê de hem beşê atolye hem beşê çandê bi rêya wan ji derve arîkarî ji bo wexfê dihat kirin. Bi wê arîkariya ku ji derve ji bo wexfê dihat wexf dikarî xwe sazûman bike. Mesela di aliyê aborî de zêde zarî nedikişe. Mesela karê xebatê wê xurttir dimeşiya dikarî karê xebatê xwe bide berdewamkirin. Bes niha ne wisa ne bi ti awayî ji ber ku Ji taliyan ve tarikarî ji wexfê re nayê kirin. Pirsgirêkên ku weqf niha rû bi rû dimîne serî de mirov dikare bêje wek avahîsazî ji ber ku weqf pêşiya niha du sê salan di encama zêdebarîna baranê de weqf herifiye hatiye xwirde ve du sê sal e tevî hewldanên ku em dikin jî tevî ku em çend li ber xwe didin em dixwazîn weqfa xwe ji nû de ava bikin me nekariye em ava bikin ji ber bêrderfetiya ku heye me nekariye em weqf ava bikin. Karê xebatê weqfê Niha hemî li ser odeyekê yanî tenê odeyekê me heye. Em hemî karê xebatê xwe wek rêveberî, wek xebatkar em di yek odeyê de karê xebatê xwe didîn meşandin. Wisa wek tê xwestin ji ber ku me cih nîne em nikarî karê xebatê xwe berfireh bikin, em nikarîn baş karê xwe pêk bînin. Belkî gelê aliya de em dixwazî gelê tişta bikî ji ber ku cihê me nîne, cihê me teng e em nikarî rastî karê xwe bikin. Mesela ji bo Jinan berê di nava wexfê de qursa zimanê dayikê dihat dayîn ji ber ku niha cih me nîne ew jî hatiye sekinandin ji aliyê hevalek me yê mamosta ve perwerde her du zenlî dihat dayîn ew jî hatiye sekinandin. Ji bo demê pêş yanî hewldanên me hene ku hem aliyê zimanê kurdî de dîsa qurs werin vekirin jin werin perwerdekirin. Aliyê dirûnxanê de em dixwazin wê derê de hindek xort bên tê de dibitê çêkirin. Mesela jin bên tevlê karê xebatê dirûnxanê bibin. Yanî hem ji bo bên xwe fêr jî bikin hem bin dem yanî ne demî her demî tê de karê xebatê xwe bidin meşandin. Wekî rêveberiya wexfê hin hewldanên me yê valiyê de hene. Wek bangawazî em bang li rêxistinên jin yên ku ji derveyî welat dengê me dibihîn, di hundirê welat de ve dengê me bibihîn em bang li wan dikin ji bo ku ji me re hinek bibin alîkar ji bo ku wekî Weqfa Jin em ji jinên wargehê re bibîn bersiv, projeyên cuda ji wan re bidin pêşkêşkirin ji bo ku em van projeyane pêk bînin û bigihînin encamekî baş pêwîstiya me bi alîkariya rêxistinên derdor yanî Rêxistinên peywendîdar heye.